2013 2000 neqeba 2013 2014 dema şehadeta şehîda Sakîne û Leylan û Fîdan ji xwe em bejna xwe li ber hemû şehîdan ditewînin. Gelek hevalan biryar dan komek xweser bê avakirin li ser navê şehîda Sakîne ji wê demê heta roja me îro ev kom bi kar û xebatê xwe radibe. Zehmetiyê wêna ji xwe yanî gelek hebûn bi rastî. Me endam kom dikirin, pirsgirêkên malbata bûn, pirsgirêkên endama bûn. Li gor wilo jî yanî me xwe digihand malbata, me xwe digihand endama bi nîqaşê û bi helwesta çand û huner me dicivandin, me bi rûbatê xwe dihedidandin. Pirsgirêkê me yên dijî, pirsgirêkê me yê amûra bûn. Ji xwe em di derfetin pir zehmet me jiyan dikir. Hevalê jin nizanîbûn sazê, nizanîbûn îqaê. Me pirsgirêk, me êş di wêna de dikişandin bi rastî. Gelek heval hene, silav û hurmetê min ji wan re ê ku hîn jiyan dikin û ê şehîd jî kê em cardî em bejna xwe li ber wan ditewînin. Û endamê me jî vir jî rêveberiyê me jî vir jî kê ji xwe di destpêka kom ava bû me cê xwe di vir de ave kir. Di destpêka ev navend ket destê me de gelek hevala bi rastî destek dan me, alîkarî dan me. Heta roja îro jî kê yanî alîkarî em çi ji wan dixwazin jî kêmayê nakinê di bi rastî. Ji bo ku ev kom heta roja îro jî kê li ser nigê xwe sekiniye hejêkirina ku di destpêkê de di koma sakîne de hatiye avakirin heta roja îro jî ew hejêkirina ku hatiye avakirin şaxê xwe veda bi rastî dengê xwe jî veda. Di destpêkê de dema avakirinê heşt bûn piştî wêna çend endamê me zirûfê wan î malbatî zirûfê wan î tenduristiyê dev jê berdan bes ana em deh jin in. Em deh jin in yek jê ji xwe li baxlemê dixe di do sê jî zanên îqaê perwerdeyê îqaê standine. Baxlemeyê îqaê bisqe taban ana di vê demê de bi rastî şahiyê me yê mezin wek Newrozê heştê Adarê ji bo ku em karîbin li saheyê mezin em dagirin Em orgê jî bi xwe re dadixin. Em derbasî hemû şahiya dibin bi rastî. Ji xwe destpêka buharê tê, buhar tê em derbas em haziriyê xwe dikin. Em dikarin bêjin ji meha yekê de em haziriyê xwe dikin. Heştê Adarê li cem bi watekî pir giring e. Em haziriyê xwe dikin, em derbasî şahiya heştê Adarê dikin, em pîroz dikin. Piştî wêna em hazirîtiyê xwe ji bo Newrozê em dikin. Di nav rê cana jê wek röportaj bin, televîzyon bin, radyo bin em dirin wê jî textiye dikin. Şahiyên meselen saziyê me kongra star bê, belediyat bin, çi bin me dawe dikin em dirin wê jî textiye dikin. Yanî em dikevin nav hereketê de heta piştî Newrozê bi demekê jî çarê Nîsanê jî Îsal me textiye kir li mehrecana a Ersêl. Em li wê jî kê me textiye kir şevekê. Yanî çi şahî û çi çalakî ji me re tê em textiye dikin. Perwerdê me ji xwe heftiyê du ron e. Em li vir perwerde dibin. Em ji xwe re strana tînin. Stranên li ser meselen çi çalakî çi hefle be. Em li gor wêna em stranê xwe tînin û em birova dikin heftiyê du rone neqeba saetkê heya du saeta em birovatê xwe berdewam dikin. Ji xwe dema avakirina vê komê stranek hat qeydkirin li ser hersî şehîda Sakîne û Fîdan û Leylan gotin jî neyê me bûn û awaz jî ji xwe min got min got bi alîkariya hevala bi rastî. Di dema şehadeta heval Jîna Emînî stranek cardî hat qeydkirin. Gotin heval Enahîta bû û awaz jî ê heval Danîş bûn. Keda wî jî tê de heye. Em wî jî spas dikin. Wê stranê jî gelekî dengê xwe da. Wekî di jî stranê me meselen li ser çarê Nîsanê bin em li ser serokatî dibêjin. Li ser heştê Adarê be yanî hevalê Piraniyê xwe stran heva yanî ser hevalê jin tên gotin. Li ser cejna Newrozê bin. Piraniyê wêna hin hinik jê em bernamecê heştê adarê li ser jinê ji ber ku ev kom tenê xweser e û li ser Newrozê em wa strana dikin wek şixulê 20 deqa wek petporîkê şoreşgerî û em pê textiye dikin wê çalakiya xwe. Bi rastî em karin bêjin şerê taybet ji xwe li ser ji berê de heta dema îro jî li ser jinê tê meşandin ji ber ku jin hemû tiştî pêş ve dibe. Hin di milê hunerê de be, hin di milê avakirina malê de be, hin di milê avakirina saziya de be, cê ku jin tê tune bê ew cî bi ser nakeve. Ji ber ku avakirina civakê û çandê hiştî heta roja îro jî jinê hiştî ku li ser nigê xwe bisekinê. Dengê xwe digihînim hemû jina ê ku karîbê. Derfet vekiriye ji hemû milê amûra de, ji milê îqaê de, ji milê deng de yanî navend her kesî himêz dike. Ji xwe navendkî me yî xweser jî heye Hîlala Zêrîn li Qenat Siwês. Ew hemû kar tê lê tê meşandin. Ê ku yanî derfet vekirî tevlî çanda xwe bibin ji milê hunerê, ji milê îqaê, ji milê sazê de.